Esmangerên NASA'yê roja Pêncşembî ji rawestîngeha esmanî ya navneteweyî derketin ji bo encamdana gereka zêdetir a dabînkirina kehrebaya rawestîngehê û kar şeş demjimêr û nîvan vekêşa. Esmangerê NASA'yê Neil Menon ku bo yekem car e dihere û Jessica Meir ku şeşemîn car e diçe, ji deriyê gemiya bi navê Quest Airlock derkeftin. Piştî wan kontrola hevdu kirin da ku misoger bikin boriyên oksîjenê û dorpêçiya kulavê wan bi duristî kar dikin, dest bi rastpêriya xwe kirin. NASA dibêje armanca vê operasyonê berhevkirina kenala hêzê ya bi navê 3B ye ku yekeyek taybet ya belavkirina kehrebê ye bo rawestîngehê. Ev yeke jî bi deynana komên panelên rojê tête encamdan û li pîxamet bi necihkirina wan panêlan ku dibêjinê Rollout Solar Arrays yan ku ROSA. Li gorî ragihandina NASA, ROSA rêkareka nû ye ji bo bihêzkirina panelan çunkî bi qebare biçûktirin û bi teknolojiya serdem hatîne çêkirin. Ev di şengista pêvekek mezin ya girêdanî ye ku em ê li ser wê celebeke nî yên panêlên rojê saz bikin. Ev panêle dê panêlên heyî xurttir bikin û hêza kehrebaya rawestîngeha navneteweyî zêde bikin. Christopher Dobbins, çavdêr û rêveberê derkeftin ji gemiya esmanî dibêje, Ev e yekem qonax e û gera dî wê li domahiya vê mehê be. Li gera bêt ya derkeftinê ji gemiyê dê amêrên veguhastinê ji bo çêkirina entên û sêpeya îvayan êne nûjenkirin. Tîmên Navenda Kontrola Operasyonê li Houstona wîlayeta Teksas çalakiyên esmangeran ji nêzîk ve şopandin û wêneyên zindî bi rêya satelaytan weşandin. Ji hejî gotinê ye ev e 281 emîn piyaseya esmanî ya NASA'yê bû ji bo avakirin, parastin û nûvekirina rawestîngeha navneteweyî ya esmanî.